Pisîka wanê. Hate guhê min dengê newnewe, pisîka min bû rabû ji xewê. Pisîka min e, delala min e, her roj êvaran li mala min e. Dema hat demê vê zivistanê, wekî xwendibe di dibistanê. Tê û dikeve din neyfa min, hingî nermik e pir tê kêfa min. Xwe dirêj dike li ser doşeka min, serî datîne ber kêleka min. Mîna hewrişîm şepal û nerm e, rind û delal û nazik germ e. Tu car devê xwe nade tiştên pîs, lê pir dilîze bi gulokên rîs. Gelek paqij û delal û pak e, tişta nerind be tu carî nake. Pisîka min bi rêz û edeb e, xema wê jî ne goşt û kezeb e. Dixwaze bijî her demê salê, tim bibe rewş û delala malê. Pisîka min e bi nav û şanê, cîhan malbata wê baş dizane. Dîroka wê pir bi nav û deng e, çavê pisîka min jî du reng e. Rengek zêrîn e, yek şînê zelal, çi qas li hevtên ew çavên delal. Bavê tê gotin pisîka wanê, pisîka min e ya Kurdistanê.